پێیواژۆیە چارەسەریە بەوێ دەستداینێ دەست پێ کرد. لێ دەستداینێ ئەو بەهێزتر کرد. دەستداین و جوینان پێیواژۆ گەهاندە قۆناغا یاسایی. سەرۆکۆمارێ تورکیە ڕەجەب تەیب ئەردۆگان فەرماندا وەزیر و ڕایەدارێن ئاک پارتیەک و باژار بە باژار بگەرن و بەحساب پێیواژۆیە چارەسەریە شخەلکێرە بکن. بتایبەتیژیش بووک و دلێ خزمێن وان کەسێن و دشەڕێ ناوبەرە پەکەکێ و ئارتێشا تورکیە داهاتنە کوشتن خۆش بکن. وەزیرا ماڵبات و کاروبارên civakî Tirkiye vê hefteyê li Amed û Enqerê bi xelkê re civiya. Bu topraklarda Li ser vê axê gelek xûn hat rijandin, bi taybetî jî van herêman ji ber terorê gelek eş kişandin. Hûn bi xwe şahidên vê yekê ne. Ew kesek ku xizim, zarok an jî hevjînên xwe ji dest dane, ji vê pêvajoyê wê baştir fehm bikin. Partiya Yenîdan Refahê ku Fatih Erbakan serokatiya wê dike dibêje, divê biryar bi rêya referandûmê werin dayîn, ne yekser li parlamentoyê. Ev di demekê de ye ku endamekî Partiya Yenîdan Refahê di komîsyona taybet a pêvajoya çareseriyê de hebû û piştgiriya piraniya pêngavên wê dikir. Sürecin her aşamasının پێویستە ji bo her qonaqekê pêvajoya referandûm bêkirin. Divê nêrîna xizmên şehîdan, birîndarên eniyên şer û gel bê wergirtin. Em careke din li ser vê yekê tekez dikin. Arkadaşları da ellerini görmek istiyorum. Kabul edenler Roja 18 Sibatê rapora hevbeş a komîsyona taybet a pêvajoya çareseriyê bi vî rengî û bi piraniya dengan hat pesendkirin.